Hikûmeta Tirkiyê di van demên dawê de dersînorkirina koçberan gelekî zêde kiriye. Herî dawiyê doh bû. Doh 90 kes di deriyê Girê Spî re Rojavayê Kurdistanê ji Tirkiyê derxistin û şandin aliyê Sûrî. Li gorî agahiyên xwecihî kesên ku hatine dersînorkirin radestî grûpên çekdar kirine ku Girê Spî hukm dikin. Tirkiye tenê di vê mehê de nêzikî 1000 koçberên Sûrî derxistine derve. Di deriyê Bab El Hewa re li parêzgeha Idlibê 68 koçberên Sûrî hatine derxistin. Di şeş mehên destpêka vê salê de 83 koçber ji bajarê Kobanê di deryaya Spî de xeniqîne. Navenda belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûriyê amarên herî nû ya wan koçberan belav kir. Roja pêncê meha Adarê 2023 yanî îsal 25 koçberên Sûrî li nêzikî bajarê Tibriq li Lîbya belema wan bin av bûye û ew koçber xeniqîne. Pêncê meha şeşan 2023 26 koçber li peravên Cezayîrê belema wan ketiye bin avê, ji wan 18 koçberên Sûrî bûne. 14 meha şeşan 2023 belemeke ku 750 koçber têda bûn bin av dibe. Bi sedan kes dixeniqin. 100 koçber têne rizgarkirin. Ji wan 47 koçberên Sûrî, ji wan jî çar xelkê bajarê Kobanê rizgar dibin, lê şeş koçberên din ku ew jî ji Kobanê ne, wenda ne, îhtîmaleke mezin heye ew jî xeniqî bin. Roja 11 meha heftan 2023 11 koçber ji bajarê Weheranê yê Cezayîrê dixwazin biçin Îspanya. Di nava wan de şeş koçberên ji Kobanê hebûn, pêwendî bi wan re qut dibe û tenê yek kes rizgar dibe. Çûna koçberan ber bi Ewropa ve bi riya deryayê digihê derdora 15,000 euro serê her koçberekî. Hevserokê Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê Bedran Çiya Kurd behsa nûtirîn pêşhateyan dike, dibêje eger opozisyona girêdayî Tirkiyê dest ji ecindeyên xwe yên derveyî û binpêkirinên xwe berde, dibe ku ew li gel hev bidin bistînin. Lê eger bernede îhtîmala hevtêgihîştineke li gel opozisyonê tune ye dibêje. Bedran Çiya Kurd got li ser damezrandina bereyeke niştimanî ya Sûrî û demokratîk kar tê kirin. Ev proje di qonaxên xwe yên herî dawî de ye, dibe di payîzê de karê wê temam bibe û konferans yan jî ew bere were avakirin. Di derbarê hemahengiya di navbera wan yan jî hêzên Sûriya Demokratîk HSD û Artêşa Sûriyê de Bedran Çiya Kurd got bi riya Rûsan ji dema dagirkirina Serê Kanê ve ew hemahengiya li gel hikûmeta Sûriyê heye lê heta niha wan û hikûmeta Sûriyê li ser tiştekî li hev nekirine.